Ricardo ji Arjantînayê û şevirmenda bûye ku di sala 2010 de beşdarî vê programê bûye. Ev yek ji van 200,000 kesan e ku bi vê programê hatine serdana Amerîka ji sala avakirina program di 1940 de ji aliyê Serokê Amerîka Franklin Roosevelt vir ve. Ji 300 zêdetir beşdarvanên vê program yan bûne serokên dewlet yan ji karbidestên bilind yan hikûmetan. Ku di nav van de kesên wek Serokwezîra Bereya Îngîltere Margaret Thatcher, Serokkomerê Bereya Fransa Nicolas Sarkozy û her wiha Indira Gandhi, Felipe Calderón jî hene. Û beşdarvanên din jî bûne karbidest di saziyên sivîl û sektorên taybet de. Jennifer Clinton karbidesta saziyekî sivîl ku wan ev programa Wezareta Dervê Amerîka birêve dikin. Ev dibêje berê ev program sê mehan berdewam dikir. Now over time it's sort of consolidated into a 3-week program. Niha program sê hefteyatine berdewame. Lê dîsa beşdarbûyên bername ji bandor û xurtbûna programê tecrübeyekî taybet û mezin werdigirin. Ew jî guhortineka mezin çêdike li ser nêrîna wan ya xelk û çanda Amerîkî. Aborêvanî Fransî Pascal Dupeyra ji di sala 2010 de beşdarî vê programê bûye û ev giraniyê xwe li ser înternet û aborî daye. Amerîka di xeyala wî da hebû ku li ser vê jî fîlm û TV bîbandorin û rastiya wî ji hevdû cuda bûn. The energy that I felt in this country that really changed my life because after that enerjiya hez dikim li vî welatî jiyana min guhurtiye. Çimku piştî vê min biryar da ku ez karê xwe ava bike. Her wiha ev girintirîn jiyana min û jiyana min a xweserî guhurtiye. Beşdarvanan bi hefteyek li Washington û 2 hefteyan jî di bajarên din de dibînin. We met a lot of people from Ji ber ku min gelek mirov nas kir, ji hemî awayî. Bi profesyonelî ez dibêjim vê gelek bandor çêkiriye, ne bi tinê bi hezrî. Hemman demanda bi networkek firahî aniye holê. Program îsal sersaliya hefteyê pênca pîroz dike. Jennifer Clinton dibêje tê çaverekirin ku di pêşerojê de vê astengî derkeve ji bo fînanskirina bername ji aliyê Kongresa Amerîkî ve. One of the sort of dynamics that's happening in the US is a little bit of a sort of a closure. Nêrîna têkeliya navneteweyî pirsgirêkek heye li Amerîkayê da. Pîçek ji têkeliya navneteweyî ditirsin. Li ev dibêje niha li pir deverên dinyayê de fikrên dijberiyî li dijî Amerîkayê peyda dibin. Ji ber vê jî ev pir giring e ku hemwelatên welatên din werin Amerîkayê, jiyana Amerîkî bibînin û bibin xudan fikir. Rûken Işık, Dengê Amerîka.